Ez Reşîtê Fatê me, ji min re dibêjin Reşîtê Fatê. Marûf hicamê marûf bû. Ez niha li vê rêka herî çî dişixulim, lek muherrîkat, qirtasat û melîdat. Muhim bûyera sînema wê qalê bike, qala yê bikin. Emrê min wê gavê 12 sal bû, ez sefa pênca de bûm. Wê gavê Cezayir di herbê de bû bi Fransa dixwest îstiqlalê bike, îstiqlala xwe bistîne. Îca ji wan re digeriyan. Dewletê Erebî tevdî alîkarî bi wan re dikir. Ev fîlmaya fîlmik anîn Amûdê perê ku bi jêr bên wê bişînin Cezayir. Rêya wê ji Cezayir re ye. Navê fîlm Şebeh Nisfil Lêl bû. Bitoleta Mehmûd El Mîrîcî û Sana Misir. Fîlmekî ru'b bû ji zarokan re danîn. Tev di hema xelte bi xelte bûn. Walla malim hat medreseyê me em çûn sefê got divê hûn pera bînin hûn herin sînema. Ev perê ku hûn bidin wê herin Cezayir re. Ji bo îstiqlala xwe bistînin. Wê gavê 40 qirûş bû, nîv werqe bû, tişkî wilo bû. Her yek çû ser ca xwe digiriya, dil vê de û dil vê de her kê nîşo dî. 40 qirûş anîn û em kirin tabûr bi sefê û em birin sînema. Dinya bir mixrib bû, teqrîben piştî esir bû. Em çûn ketin fîlm, fîlm şixulî yanî teqrîben nîvê wê neçû. Me neyî derkê fîlm qetiya. Şewq pê ket. Fîlm qetiya şewq pê ket. Me nerî ji nişkê ve ji pişt me wek dengekê wek dengê mûşekê bû ji xwe zîvirîn agir. Di kuleka têrêja sînema re agir. Me bang kir herîq. Em li belkonê bûn, em li belkonê bûn. Ez û çend heb. Li belkonê me bûn û me xwe ji belkonê avêt. Di navbêna belkonê ez çûm deriyê xwe bakur, nerî ku alem li ser hevdu û derî teqrîben yek yekî dihefîne. Ez vegeriyam deriyê başûr. Deriyê başûr ku alem tev de ew jî hevdu girtine û çîk. Çar pênc heb xwe avêtin li ser hevdu li kulmişîne bi ser hevdu diketine. Min jî xwe avêt ser wana. Çend heba jî xwe avêt ser min û agir li sînema tev dizîvirî. Bela bû li sînema. Nigê min ji derve bû. Nigê min ji derve bû, nigê min şewitî. Elmuhim Mihsinê Mihemedê Hiso û Mihemed Tawûs Ebû Sebah jê digot çavû. Em xilas kirin wê gavê riyadî bû qeweta wan hebû. Em xilas kirin bi destê me girtin del vê de hin kaştarî dem dehfandin alemê ê ku dixwaze xilas bi û wan jî bi destê me digirt em dikişan em tev dil bin guhê erdê ketin lê derve. Ji nû dê bêhna min hat ber min me eşo çîka xwe hebû li dor xwe jî virî. Ez di bin Oda sînema, oda ku sînema tê dişxulandin eyn di bin re tev di seqfê text bûn li jor bû. Ez di bin re derketim, ez di bin re hat yanî derî di bin re yê îcbarî. Ez di bin re derketim hîn neketibû, hîn agir tê dişxulê. Ez derketim ji cibêna wilo nerî ku agir di kuleka re wilo davêje revîna wê wilo wek çi Wek wek kura heta da. Wilo revîn derketiye, revîn wilo tê derdiket. Yanî ez dibêjim ez negiya tev di pênc deqe tune bû û sînema kulbişî. Îca em ê vegerin esbabê şewtê çi bû? Esbabê şewtê film bû. Film şedîd şedîdul îhtîraq û şedîdul înfîcar bû. Film ha madda film. Madda film wek TNT bi debit. Madda mutefecir bû. Neheyallah. Li dor 100 kîlo film û navê çi yê menazir û menazir û lewahiqê wê ev di oda sînema bûn û agir pê ket. Wê çilo vemire. Bi navê û çilo pê ket agir pê ket. Ew bi xwe mîkanîka sînema, mîkanîka mekînê bes film qetiya, film qetiya hacizik da dikeve navbêna wê film û têrêjê. Têrêj çi bû? Şewqa wê a ku dide şaşê. Jêr bi eşîa wek lihîma kehreba tune a oksîcînê eyn wilo. Tu nikar çavê xwe têd veke. Di fehme dihatin ber hevdû û piçikê ya wilo çêpiçikî û ca têrê jî jê diçû. Yanî agirê kes nahemilîne. Ew çîka hanê muhim wexta ew haciz daneket Etil ha etil fennî yanî şi etil fennî ew haciz daneket agir bi film ket agir bi film ket kes nema kare vemirîne mustehîl bê vemirandin ebeden bi derb tê re û agir bi sînema ket mesela bûyera sînema ev e a didwa sûcê ku wilqisa alem tê çûn bînaya sînema lê inu sînema ne xercê wê bibe axurê dewara. Ne sînema axurê de were. Sê derenca di bin cadê re bû. Û bilexes zarok wexta derkeve wê çilo derkeve. Yanî yek li yekî kulmişe. Heger rast jî derkeve te nas kir çîk derkeve bê navê çi yê bê ku xwe bêşîn te nas kir wê li dîwar biqelibe. Wê li derencê biqelibe wê bikeve. Ê di wê lê biqelibe û ê di wê lê biqelibe. Ya di wexta bûyerek çêdibe her yek dixwaze ku ew birkeve berî ê de. Û mesela sînema tirk de ev e. Ne mesela fiil fail ew muamere ew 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 ve îlâ axirî mesela a film bû. Di vê bûyerê de sê sînema, sê sînema bi wêna, piştî wêna û hinek berî wêna yek li Sînê şewitî agir pê ket, yek li Hindê agir pê ket, yek li Misrê agir pê ket tev di mesela film. Wê gavê îca piştî a Amûdê film xeyirandin, mada film xeyirandin. Madda film niha te agir pêxînî jî agir pê nakeve. Beynema ew filmaya me dikirin sarûx. Elbikik me tanîn, elbikik. Me ew film dixistkê û lo dihişikandê û wek fitîlkê me ji nefsa film derdixist derve û me da tarî erdê û agir pê dixist. Difiriya. Zizz difiriya. Diçû ezmana. Mesele di vê de yanî agir bi film keve. Têx nav avê jî wê agir pê keve. Wê xilas be. A mesele tev de ev e. Û saet xweş. Ew.